Merhaba ji we re, bi xêr hatin ser qenatê min, qenatê çîrokê bavê Şîro. Îro em ê çîrokê ji we re heval derûnê gulênin ser şeytên û îsên. Hele sûcê îsên e lê sûcê şeytên e. Wînê gulênin, wînê ji hev derxînin. Wele rokê rokê şeytên got hîro ez î çû ji xwe re yanê rûnişt çû li ser siya darekê rûnişt got hîro ez kê karî rind bikim. Ez karî ne rind nakim. Karekî rind bikir ez ê bikim bes karî ne rind hîro ez nakim. Çi ji xwe re rûnişt li bin darekê li ser sîkê î gul xwedinê xwe re rûniştî. Wele se kir dengê berberkê tê berberê çêlê golikê dengî tê. Wele li dûr xwe nirî se kir li derê wê de golikekê girê dane ber sinkî va girê dane hefsar girê dane hefsarî yên de ber sinkî va êkê golikê orta bifesê. Osî dikê berber û singî yên de benkî yên de kine û sing va girê dane. Fiqorî wele dibe vê gûlka gunê ber gûlikê ket. Goyek heywanê goyekê bifesê. Kesî tê vedikê tune. Go încamê go gunê yanê. Go ez herim singî wê gûlikê vekim bila heywanê ji wî ezûbî derkevê. Wele şeytan rabî çû cem gûlikê wele se kir heywan êkê bifesê qosî dikê berber û singî gênde girê dane benî gênde kinike bi sing vo nikonê nexwe serî xwe rokê nedînê tim wî tonî ber sing vo. Wele got te gunê ye got anca işte got ez singî te hilkim. Wele ber ket Got korkî rind e yanî got ew heywan e gunê ye ştêkê bifesê. Wala singê gûlkê hil kir. Gûlik rabû, gûlik sing hil bî, hefsar sist bî zoti bezî çû. Bezî çû gund nav gund. Bezî çû nav gund del derê wê de jî çêle Dêka gûlikê çêlê jinikî jinikî li ber gûl ji çêlê sikîniye î didoşê. Î didoşê sotilî ew dînoyî bine û didoşê. Wele gûlik ji wê de bezî hat bezî hat xwe xwe lê xat xwe li bin ewê xist. Xwe xwe li bin zikê dêkê xist êkê bimêjê. Dayê xwe bin zik xist êkê bimêjê çiçik bimêjê wale sotilo şîr pev da rijî. Arto emalê yanê sotil tije bibî arto xelas kirî behs bî. Wale sotilo şîr giştik rijî çû. Jidekê xulib bî qeherî lo got ev şîro bî wî saeteke didûşim wat gî rijan vê gûlkê rijan. Xulib bî. Wala jinekê jî bi sotilê girt wê sotilê jî sotilê ew e yanê kurûm e yanê giran e yek ew e. Bi sotilê girt got va li serê gûlikê xist. Serê gûlikê xist, gûlik rabû û li erdê ket, gûlik li erdê dirêj bû, gûlik mir. Gûlik mir, wele de çêl heywan e dî sekir çêlkê xwe, gûlkê xwe, qiçkê xwe hinê mir. Dayê gûl çêl jî xweli dibê, bi pehnê dibê var ser sîngî jinikê dixînê, jinik jî li erdê diştê, tûl dibê. Dikeve jinik jî nefes xwe dibe jinik jî dimire. La hewlillah jinik jî mir wele tîçik mo mêrê jinikê 20 sekir rexpeq li der botê derket ho nirî sekir jinikî dirêj bûye mir sekir jinka xwe yî mirî gûlikê pehn lê xistî mirî wele mêrik jî xweli bû. Mêrik jî xwe lê bî çû çîfta xwe ji mal ji hundir anî got ev çêlê jinkê min kuştî ji nava vê çêla ne gerekê min e. Wê jî mêrik jî li li çêlê girt taq çêl çêl kuşt. Got ev çêla ne gerekê min vê çêlê jin kuştî. Wele kîçik ma Bavkê jinikê, bavkê jinikê kêlek malê wan e, wan jî 20 dengî tên, dengî sîleha derket hatin, hatin rî sekir, sekir sîlehî dest mêrik da, î qîza gênde kuştî. Bavkî jinikê sekir qîza gênde kuştî, wele hew jî xulibî got vî qîza min kuştî, çû ele çû wî jî çîfta xwe anî got taq avêt li zavê xwe kuşt, zave kuşt. Wala zove jî mir kîçik mo 20 lawê lawê mêrik lawê mêrik derket dervo ew jî xew kiribî ji xew rabî hat nirî sekir hê hê û bavkê gêndî mirî dêk mirî sekir sîlehî dest kolî gêndi do. Wala lêw jî lêw jî Çîfta bavkê rakir ta qavê li kolkê xist, kolek li erdê dirêj kir kuşt. Kolik jî mir, wele çîçik ma birokê xalê gênde hat. Xalê gênde hat, hat se kir, bavkê xwe yî kuştî, î mirî, xakî mirî, se kir sîlehî dest lê xwarzî gênde da. Wele wî jî Martîna bavkê xwe rakir, nîşanî xwarziyê xwe kir, taq wî jî xwarziyê xwe kuşt. Got te hevno kuştin ez jî te bikuşim. Wele wî jî xwarziyê xwe kuşt. Çîçik ma gund lê kom bîn hatin lo çi heye lo çi bû hîn ev du dikujin. Elmim pirrik mirin wek dihe dew pênc mere mirin hin ji wan mirin hin ji wan hat kî kê dî sekir merîgên din mirî sîleh dest hinek din da wan jî li wî xist. Opiko li wan xist, wan li wan xist, elmim ji wê aîlê, ji wê aîlê ji her diko wek deh dew pênc mere mirin. Xîlalê saetek heye tune dî, xîlalê saetkê de. Şînê gund gilê kom bî, lo çotî we hîn tim li hev dixin, hew hîn li wî dixin, hew li te dixê, tu li wî dixê, lo bes e, lo we xêr e, lo ne'let çavî şeytên wîn in, biskinînin, yo çi rû li hev dixin, gi merî ev in, gi bi xwe bi xwe ne, yek li yekî dixînê. Wele şîrê gund ket meselê, elmim sikinandin, lêxistin sikinandin, artık û bes e, kes li kesî mexin bes e. Robîn gund wê şînê gund robî işte wê mirinê mirine gî kirin tirbo ro kirin xelas kirin hoqa mere mirin gi bûş xî neq mirin işte. Wala çîçik ma şeytan jî paşê ji derê wê de hat se kir Ele gu ele çi heye gund xêrî rengî reqpeq û fîşek û tişta tune. Da hat se kir işte î li hevde xistine, hevde kuştine gund çi qamere gî mirine. Hew dibê ne'le çavî şeytên werê, hew dibê ne'le çavî şeytên werê. Gî dikin sûcê şeytên. Şeytan dibê eceb lo min çi kir? Lo min tiştek nekir, bes singê gûlkê min kir. Min tişt nekir, min were gol hev dixînin hev de bikujin. We bi xwe bi xwe li hev dixist, hev dikuşt. Min ber gûlkê ketim, min got heywanê gunê ye, min singê gûlkê hil kir, min got bila here. Êkê bifesiyo. We jî ro wî bi xwe bi xwe tim li hev dixist, te li wî xist, wî li te xist, min were gol hev xînin. İşte onu. Yani devar ortası burada tike zorbe ya la süce şeytene le süce isene yani. Yani yani ed binem süce insene yani. İnsan çi dike yani insan dike yani şeytê negot wala hona bike la ev dixîne ev dibikujin. Wa bi xwe yani insan robî wî li wê xist wî li wê xist yani. İşte orada her yek çû dibînê ê bibînê ji xwe re sûcê kê ye. Yanê vî tûnî xelas dibe çêrokê şeytên û îsên va me got wele sûcê îsên e wele sûcê şeytên e. Her yek ê xwe re bifikirê ele sûcê kê ye ê aqilkî xwe rake. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de saeta we xweş hana cê çîrokê me îro xelas dibe. Îşala em ê rûnidin Kêrûn din, hewl din ji vê xweştir û bimînin di xêr û xweşiyê de. Saeta we xweş. Like û îştîraka bîr mekin. Wî zengilî jî wî zengilî jî me re lêxînin. Saeta we xweş. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Xatirê we, saeta we xweş.